Li ser şehîd û şehadetê axaftin di şoreşê de belkî di jiyana min bi xwe de jî û ya tevayî hevalan de jî ez bi wî awayî fam dikim ku erka herî giran e. Ji bo me tevaya jî. Ji bo wê jî pênasekirina hevalên şehîd, bi cî anîna erka wan, bi cî anîna hedef û xeyalên wan ev ev e ya ku esasen giranî ji me re çêdike û em her tim şopdarê vê rêyê û xeyalên hevalan pêkanîn bin. Ji ber wê de jî ez serî de ji tevayî malbatên şehîda re sersaxî dixwazim û di şexsê hevalên şehîd an hevalek şehîd de tevayî şehîdên şoreşê bi bîr tînim, bejna xwe li ber ditewînim. Eger ku em ê behsa heval Sofî bikin kî li cem me hemiyan bi navê hevalê Sofî ne tenê fermandar ji ber ku şexsiyetekî komple yanî hemû tişt hundirê xwe de rastî digire şexsiyetekî bi vî awayî bû. Ji hevalê xort bigire, ji hevalê jin bigire. Ji bo me wek hevalekî, fermandarekî, birayekî mezin, birayek biçûk, rastî bira, xwişk û û her tişt dikarîbû hundirê xwe de bigire. Ev ya belkî tabîrekî giştî ye bes rastiyek. Û ez bawer nakim ku hevalek cuda bifikire. Yani belkî hinek heval tarîf kirin ne ewqas zehmet be ji ber ku şexsiyeta xwe pir yanî taybetmendiyekî xwe heye, du taybetmendiyê xwe hene wana pir tê de diyarker in yanî ew taybetmendiyana diyarker in. Lê ê heval Sofî tê de hemû taybetmendî hema bêje wek hev diyarker bûn yani wek hevdû bûn. Yani eger em ê vegerin mijara tek tek yanî lib û lib û pê ve herin jî şexsiyetekî fermandar bû. Bi rastî di şeran de, di hemlan de, di perwerdan de em em bi hev re gelekî xebatên ku me bi hev re dan meşandin hebûn yani. Ciyê ku em tê de tengav bûbana, ciyê ku em tê de aciz bûbana, ciyê ku em tê de sekinî bana di aliyê hişmendî de jî bigire, yanî şer jî çunkî hişmendiyekî xwe heye. Di aliyê hişmendî de bigire, di aliyê tektîk de bigire, di aliyê pêşveçûnê de bigire, di aliyê nîskatiya ji sîlehekî û ji hevalekî, ji netewekî û heta ku tu bibêje ji cinsekî re. Bigire van aliyan de rêyên çareseriyê bi xwe bi xwe afirandin di xwe de yanî di deqê de, di saniyan de ji te re dayîna pêşiya te ev dikir ku însan bi coş be, bi moral be ji xwe yanî her tim jî rihekî xwe yê bi wî awayî hebû. Rih bû yanî. Rihekî ê ku zeîf nakeve, rihekî ku bêmoral nakeve, rihekî binkeftinê nas nake. Di mijarên eskerî de ez behsê dikim. Feqet ev di jiyanê de jî wisa bû. Ji ber ku jiyana însan çi be, tesîra xwe ya li şerê wî, li hevaltiya wî, li hemû aliyên jiyana wî dike û yê heval Sofî bi vî awayî bû yanî. Fermandarekî xwedî çareserî bû, fermandarekî bi serkeftinê bawer bû. Fermandarekî xwe bi şoreşê re xistibû yek û ji bo ku xizmeta şoreşê bike her tişt dikir. Her tişt dikirî. Ev ev bi rastî ê ku rih da me, hevaltî da me, meşa demdirêj da me, a ku em bêjin yanî perspektîfê jiyanekî serkeftî çawa di xebatên rast re derbas dibe, bi vî awayî tewcîhekî her tim û rênîşandanekî çêdikir heval Sofî. Û teban yanî di tabîra jiyanê de jî me got yanî ji ber ku şer bi şekil am yanî di civakan de yan jî dîrokê de wekî ku şerê zilaman tê naskirin, wekî ku. Xort dikare şer bike tê naskirin. Lê li vê şoreşa me ya Bakur Rojhilatê Sûrî de, di şoreşa me ya Rojava de, di şoreşa me ya azadiyê de tiştên pîvanên ku heval Sofî qezenç kiribûn tê de wekheviyekî ê ku dayî çêkirin, ew rehetiya hevaltiya ku dayî çêkirin, yanî baweriya bi hevaltiya bi jin re, baweriya bi azadiya jin û bi tevlîbûna jin pir pir zêde bû. Ew qaskî dida rûyê heval. Mirov ew rih, ew hevaltî, ew hezkirin, yanî hezkirin ne şexsî, hezkirinekî ji xeta azadiyê re bi rastî ê ku dida jiyankirin ve ev tesîra xwe li hemû derdorê xwe û li hevalê ku pê re jiyan dike û hevalên xort yê ku pê re di fermandariyê de jî bi rastî tesîra wê dikir. Ji ber ku hevalê Sofî di ziman de û di pratîk de yani di kar de xeta alîgirê xeta jin bû. Baweriya xwe bi wê pir pir zêde bû. Em em vî alî de dikarin bibêjin ku hevalekî rast ê jinê bû hevalê Sofî. Her wiha yanî me got şexsiyetekî yanî tabiên xwe yanî karakterên xwe yên pir komple hebûn. Yanî bi Kurda re Kurd e, bi Ereb re Ereb e, bi Suryan re Suryan e, bi xorta re xort e, bi jinê re dizanê çawa bidê û bistînê. Rehet e, alîkar e, rihekî xwe yê ê pir yanî bi kêf heye, bi kêf bû yanî. Û ev meselen tesîra xwe ya li jiyanê pir pir dikir. Mesela em bibêjin bil'adê yanî yanî qomutanekî yan jî em bibêjin însanekî wisa rutba xwe hebe, ciyê xwe hebe, ew ê xwe hebe pir tenazulê meselen ewekî nake yanî karekî biçûk nake. Bes ji bo heval Sofî karê biçûk û mezin neba. Li ber maseyekî rûniştiba, masê reqreq bikiraya wê wê ji ser kursî daketa wê lingê masê sererast bikira. Bihata xurfekî te bidîta televîzyona te xirabe wê derketa ser ban wê sehn çê kira wê bihata qenalê televîzyonê çê bikirana. Yani her tim wê ew tornavîsek desta de ba tiştekî xirab bayê hevalan wê çê bikira yani nedigot meselan çima ez ez çima ez bikim. Her wiha wê merasîmek çêbûba wê şahiyek çêbûba wê tiştek çêbûba yani dikarîbû meselen ruxmê erka xwe ya heyî biçûya bigota heval tu hûlê bisekine tu bi vî awayî bisekine bilanê ev sefa we wisa bê bilanê ev heval piş vî hevalî bê sûretek behta kişandin digot tu were vir tu were vir yani xwedî xwedî her tiştî bû xwe ber her tiştî de berpirsyar didît yani ji bo wî erka biçûk erka mezin tune bû bi rastî ji ber ku ji dil de vêya jiyan dikir ji ber ku ne bi ew rihê yanî ez mezin im ez her tişt im û ez xwedî mefkiyekî mezin im xwedî ciyekî mezin im bila her kes li min wisa binêrê Ev ev nefsî ebeden di heval sofî de nebû. Esas tiştê ku heval jî yanî dikira ku ber bi heval de revekî derdorê wî kombûnekî hezkirinekî bi vî awayî ku di mejiyê me tevayî hevalan de suretê heval sofî tebع bibe. Melamihê heval sofî tebع bibin. Zanista heval sofî tebع bibe heye yani. Mesela ez ez di mijarê ew ê de jî yanî belkî mirov hinek însan dibîne yek alî ye. Yanî mesela aliyê xwe yê bêhtir zeka xwe pratîk li pêş e. Yanî bêhtir kar de ewa de yanî şixulê xwe baş e. Hinek hevalan de jî yan jî hinek însanan de jî belkî giraniya xwe dide zanista yanî fikrî, birdozî, xwendin, zanista giştî. Yani museqefe te dibêje re museqefe yanî. Ê heval Sofî her du. Her du bûn yanî. Ji kuantum bigire heta ku tu bigihîjî civaka xwezayî. Ji anatomiya însan bigire heta ku tu bigihîjî xwezayê. Ji tarîxê bigire yanî heta tu werî sosyolojî. Zanista civaka ye. Bi hemû ware hem zanistek kûr bi mînak, bi belge, bi îsbat, bi xwendin yanî. Ew qa jî zanist bû. Yanî li kêleka ew taybetmendiyên xwe yên pratîk û xweşikbûna pratîk, li kêleka wê jî xweşikbûnekî ku di çavê heval Sofî de xweşikbûn diyar dikir ku berqandina wê hebû ku zanistekî xwe yê pir mezin yê ku heyî jî. Di vê de mirov dikare bibêje yanî ez ji bo wê dibêjim bi rastî tarîfkirin sal dixwaze, roj dixwaze. Hevalekî bê hempa bû, hevalekî bê bê mînak bûyîn carna mirov dikare bibêje kêm mînakên wekî vî fermandarên me yê hêja heyîn hene û bi rastî jî mirov dizanî yanî di şopa Egîdan de, di şopa Mazlûman de, di şopa Kemalan de meşekî ê ku ji xwe re esas girtî heye. Fikir û ramanê Rêber Apo ewqas xwe pê re xistibû yek, ewqas xwe pê re xistibû yek û dixwest, dixwest mesela vêya bersiva herî rast bide. Ji ber ku yanî di xebatên qada avakirina şoreşê de jî yanî qada civakî, avakirina civakê, avakirina netewekî demokratî bi çi awayî çêdibe, wan xebatan de jî heval Sofî gelek cî girt û esas bû avakerê vê vê şoreşê. Yek ji avakerê esasî ê vê şoreşê, şoreşa ku niha li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dibe hevalê Sofî ye. Yanî qehremanekî ê şoreşê ê ku pir zêde nederket pêş. Ê ku pir zêde navekî di îlamê de nehat çêkirin lê di dilê însanan de, di dilê civakê de, di dilê şervanên xwe de, di dilê fermandaran de, di dilê fermandariya giştî de ciyekî xwe yê pir mezin ê giranbuha heye. Bi vî awayî ez dikarim bêjim ez jî wekî hevalekî jin ê heval Sofî yê ku min jê rih girtî, yê min jê îlhama hevaltiya rast bi xort re, bi jin re girtî. Ez dikarim bibêjim ku li ser min bandorekî ê erênî ê ku min teşwîqê xebatê ê şoreşgerî dike. Ê ku di min de baweriya bi xwe wekî jinekî ku ez jî dikarim hemû tiştên ku tê kirin di jiyanê de bo serkeftinê ez dikarim bibim xwediyê wê, pêşengê wê dikarim bikim. Min ew hêvî, min ew rastî bawerî ji fermandarê xwe yê mezin Heval Sofî jî girtiye û ez ê şopdarê heval Sofî û bi hezaran hevalên wekî heval Sofî bim. Ez ê bixwazibim bi kar, bi xebat valetiya ku hatî hiştin di şexsê heval de kî ez bawer nakim ku navê wê valatî bê. Esas pir tiştên ku dayîn me em bikaribin wana berdewam bikin û bi ser bixînin. Soza me jî ji tevayî hevalên şehîd re wê bi vî awayî bê. Em ê tola wan rakin, em ê ala wan, ala şoreşê, ala serkeftinê li erdê nehêlin û şoreşa bi ked hatî çêkirin, bi xwîn hatî çêkirin ew ê were parastin bi hemû rengên tekoşînê. Tişta ku ez jî dixwazim bibêjim bi vî awayî.